Hevalê Îmran Farqînî. Hevalê ciwan tu bi xêr hatî. Spas dikim, sax bî, hûn jî bi xêr hatin. Tu jî behsa xwe bike û xwe bide nasîn, ra em bêjin temaşevanên me te jî nas bikin. Ez ji Farqînê me, xebatkarê Neçemê me evê Edenê, Şaxê Edenê. Şaxê Edenê nêzîkî sê sal e ez tevlî xebatê çand û hunerê bûme li vê dera û ê jî wek bi hevalê xwe re bi hemû hevalan re dîsa jî em xebatê xwe didomînin. Tu di beşa muzîkê de li Beşa muzîkê beşa şano. Şano. Belê. Têkiliya te û dengbêjî çan e? Tu me em ewa bernama dengbêjî ye, barê dengbêja jî hinek giran e. Bira te çavê te netirsîne. Rast e bi rastî barê dengbêjî herî giran e lê tiştekî herî xweş e jî dengbêjî. Ew eşqa dengbêjî ketiye dilê me jî ji ber vê yekî me jî xwest em jî tevlî dengbêjiyê bin. Bêhna bêhna axa welat, Belê. xemla welat, şêrîniya zimanê me bi taybet jî dengbêjî tê. Te çi amade kiriye tê ji me re çi bêjî? Wala bi rastî strankî hinek divên Hesenê Mala Mûsa hinek divên Ahmedê Mala Mûsa em ê jî bibêjin Hesenê Mala Mûsa. Belê. Erê. Ji bo te tu çawa dibînî dengbêjiyê û yan jî em bêjin dîwanê dengbêjiyê wisa civatê dengbêjiyê? Tu xwe em bêjin berendamekî dengbêjiyê dibînî nabînî? Wek perwerdeyê jî ne eynî demê de? Bi rastî dengbêjî wek kaniya ku nayê çikandin tiştekî wisa ye ku meriv ji Avzinkek ye ku meriv ji wê avzinkê av berê av ew avê vexwir tu jî dikevî nav wê avê ji ber wê avê şax şîlan didin gul vedibin yanî her tişt dixemile dengbêjî jî tiştekî wisa ye. Me jî dest pê kiriye em ê. Baş e. Neka bernameyê pêş de ku te ava xwe têr xwar em ê ca bînin ka te çawa Belê bi tamam dibe. Ax eywax li me eywax li me eywax li me ye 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 mala min ên De heyfa çavê reş û belek ya dil me ye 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 bê kuştine Hesenê mala Mûsa min dixwaze yadê min adinê. Belê yadê ergeb navê Xwedê winê min e Hesenê mala Mûsa. Ez ê pêra berdim soz û qirara yadê lo revandinê. Heywax li min, heywax li min, heywax li min yadê mala min ê wî. Dadê Rebbenê li me dabûy daya ya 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 van heciyan De qîz û xortê gundê me çûne çolînê darmeziyam. Ez û Hesenê mala Musa Qaskî ketin kêf û henek û nav deviyam. Yadê min dî derbek li Hesenê mala Musa ketî weka beranê qemer li ser min da yadê lo ditewiyayî. Heywax li min heywax li min heywax li min yadê mala min ê wî Heywax li min heywax li min heywax li min yadê mala min ê Heyfa çavê reş û belek yadê min kuştinê. Spas. Spas ciwanê ji. Dengbêjî zor e ne wisa? Bi rastî dengbêjî zor e. Barekî giran e min destpêkê de ji te re got barekî giran e. Dengê dest a hêvî dikim tu hinekî zêde avê ji wê kaniyê bixwî ne wisa pêşerojê de dengê te xweş te çêbe bira. Rast e belê. Gelek spas.